Ji sibehê de em dibînin pir şîrove derdikevin, analîz derdikevin ku dewleta Tirk li dû van êrîşên li ser Şêx Mexsûd û Eşrefiyê ne. Çimkî ew komên li derdora her du taxan girêdayî dewleta Tirk in, yanî ferman û biryarên xwe ji wê derê digirin. Tişta ku vê yekê piştrast dike ku îro Serokê Giştî yê MHP'ê Dewlet Bahçelî careke din gef li Bakur û Rojhilatî Sûriyê xwar. Bahçelî wekî ku Serokê Rêveberiya Şamê ye îdia kir ku Qesedê daxwazên ku nabe li ser bê nîqaşkirin tîne rojevê. Yaşamak, başkasına zarar vermemek. Bahçelî diyar kir pêvajoya entegrasyonê ya li Sûriyê ku dereng maye divê tavilê pêk were û got, Qesedê daxwazên ku nabe li ser bên gotûbêjkirin tîne rojevê û ji bo neyê lihevkirin li hincetan digere. Qesedê li ser qadeke fireh ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê serweriya xwe ava kiriye. Ev herêmek ku ji aliyê sererd û binerd ve xwedî çavkaniyên dewlemend e. An bi lihevkirinê an jî bi darê zorê divê yekparebûn û yekbûna siyasî ya axa Sûriyê bê avakirin. Bi taybetî eşîrên Ereb divê li cem rêveberiya Şamê bisekinin. Başkasına zarar vermemek.